Ji remza dîlberê dîsa li min batin vejîn derda, ji qed û bejn û balayê, ji reng û dêm û sêmayê. Tu rengê qet xeber nayê, du husnê cewherek ferda. Bi ew husna Xwedê dayê, ji gul rengan gula zerda. Guhdarê Hêvî FM, ev helbesta hanê, helbesta Melayê Cezîrî ye. Îro li navenda Amûdê ya çalakiyên ciwana, çalakiyek li dar dikeve ew e xulek perwerdeyê helbestê Melayê Cizîrî û hin şagirtên ji bajarê Amûdê berê xwe dane vê navendê ji bo fêrî helbestê Melayê Cizîrî bibin. Kam bibînin di vê xula perwerdeyê de bê çi dibe û bê ka çi helbest tên gotin, ez Zoya Abdirehman li navenda Amûdê ya çalakiyê ciwana amade me û min ev rapor ji we re amade kiriye, kam bi hev re lê guhdar bikin. Merheba. Hela. Dikare xwe bide naskirin? Ez mamoste Êva Xelaq im. Ji bajarê Amûdê. Mamoste Êva, çi ermanca te bû dema ku tu beşdarî vê perwerdeyê bû a Melayê Cizîrî? Bi rastî ez dixwazim bêtir ser Melayê Cizîrî bistînim. Leano min gelek wilo di guhdarî dikir ser helbestê wî bes min dixwest bêtir biamiqim di meselan tarîxa wî de, di helbestê wî de, di meanê gotinê wî de. Bilexas jî wilo nexmak xas di yanî di helbestê ê Melayê Cezîrî de hebû. Belê îro roja yekem e ji perwerdeyê ka te çawa dît? Xwedê xweş bû ke bîdayê xweş bû ke wilo em erifin ser Melayê Cezîrî. Ebyatan hebû me nas kir û tiştê me yê sêdî ino bi herfê erebî da danîn eno meselen ana meselen gelekî distîn ino bi herfê latînî em dielimin bes ewa han ino wilo bi erebî bi herfê erebî û bi erebî û farisî û bi erebî û kurdî bû fe gelekî xweş bû bi rastî. Belê saeta we xweş. Saet hela esas e. Merheba, dikare xwe bide naskirin? Ez Yasmîn Mihemed Elo me, şagirda mamoste Ne'man Gulreş bi navê Bahoz. Yasmîn, tu ez dibînim tu keçek biçûçik e. Tu ji bo çi hatiye beşdarî vê xula perwerdeyê bûye? Xwedê ji bo ez fêr bibim ser helbestê Melayê Cezîrî. Yasmîn, te tiştek ezber kiriye ji helbestê Melayê Cizîrî? Dikare ji min re bêje? Fermo bike. Ji remza dîlberê dîsa li min batin vejîn derda ji qed û bejn û balayê ji reng û dîm û sêmayê tu rengê qet xêr nayê di husna cewherek ferda bi ew husna Xwedê dayê ji gul rengan gula zerda. Bijî ji te re Yasmîn. Yasmîn, tu ji zarokê wek xwe re çi dibêjî? Tu dixwazî ew jî beşdarî va xulê perwerdeyê bibe? Ez dixwazim ji bo jî fêr fêrî zimanê ziman bibin yanî û helbestê Melayê Cezîrî. Belê, saeta te xweş Yasmîn. Xweştir. Merheba. Ser çavan. Dikare xwe bide naskirin? Mamoste Dilsoz ji bajarê Amûdê. Belê mamoste Dilsoz, te çawa nas kir ku ev xula perwerdeya ya helbesta Melayê Cizîrî wê li vê derê li vê bendê bê lidarxistin? Di rastî pêşî re wek komîteya bi hev re ji bo Amûdê ragihandinek kirin. Di riya wê ragihandinê re em pê hisiyan û perwerdak li ser Melayê Cezîrî heye û hatin lê amade bin. Tu weke xortekî nû hatî, çi ermanca te ye ku tu beşdarî vê xulê bû? Mebesta te çi ye? Bi rastî ermanca min yek ermanc e, xwedîderketin li zimanê kurdî, zimanê dayikê ye serfiraz û her wiha em çawa bikaribin bi rengê Melayê Cezîrî, Mîrê Mîra, Melayê Cezîrî em karibin wek dema ku wî nivîsand bi bi tîpê erebî em çawa bikaribin wî rengê karibin binivîsînin û bixwînin ji ber deryak bû di helbesta klasîk de. Belê mamoste em dibînin îro roja yekem e û ez jî bi wer beşdar bûm û hin şagirt jî hazir bûn. Gelo te roja yekem te çawa dît? Bi rastî me ev perwerda han wek roja yekem me gelkî dewlemend dî ji ber bi rastî em gelkî bi hacet bi hewceyî perwerda kulo ne ji ber bi rastî ev roja yekem e û ez gelkî pêşketinê dibînim û ez bi hêvî me ji xwe ev karê wilo û karê wiha Li taybet li ser Melayê Cezîrî berdewam bikin. Belê saet xweş mamoste. Ser çav mamoste. Dem baş. Dem baş ser çavan. Dikare xwe bide naskirin? Şoreşê Amûdê, helbestvanek ji Amûdê. Belê mamoste, tu weke helbestvanekî ez dibînim ku tu vir beşdarî xula perwerdeya helbesta Melayê Cizîrî bûye. Rast. Gelo tu weke helbestvan çi armanca beşdarbûna vê yekê ye? Bi rastî armanca me ji ev semînara hanê a li dar ket ke ji bo Melayê Mîrê helbestvana Melayê Cizîrî. Bi rastî yanî Eyo wek dibên kêmaniyekî ji me re ku em helbestvan in yan miletê Kurd bin ku em helbestvanê xwe nizanin. Wek çilo em gerek em dîroka xwe nas bikin, em zimanê xwe nas bikin, netorê xwe nas bikin, gerek em helbestvanê xwe jî nas bikin. Bi çi şêweyî danîn, bi çi rengî helbestê xwe danîn. Bi rastî hatina min li vê de min dixwest yanî ser Melayê Cizîrî bêtiz nas bikim. Taban nivîsandina xwendina wê merov kare bixwîne, bes hebkî wilo wateya wê ji me re divê merov nas bike bê çawa ye. Belê mamoste tu çawa beşdarî vê yekê bû? Gelo te dixwest tu beşdarî semînarekê yan jî xuleke perwerdeyê wek vê yekê bike yan kesekî vexwendin ji te re şand heta tu hat vê dera? Bi rastî ev vexwendina hanê wek divê diriyekî diriya hevala re bû. Ji min qal kirin û got va semînarek mamoste Nemanî Gurreş, Bahoz, wê ev semînar hanê li dar xe. Taban ême ke helbestvan ji min re lazim e yanî ez min dixwest ez hazir bim bes sa esasî di riya hevala me nas kir em hatin ev navenda hanê. Piştî ku tu roja yekem tu li vir amade bû tê rojim din tên bê yan jî hew te betal kir? Ê wela bi rastî yanî ez nizanim bê çawa ye bes yanî înşala em berdewam bikin ji me re çêtir wek ana bikim ke helbestvan in xasetan ji me re çêtir e. Te tu sûde wergirt ji roja yekem? Bi rastî sûda wê ê min nerîna min de teban xwe mirov vedigere helbestê xwe jî em ke helbestvan em helbestê xwe dinivîsînin tiştê ji Melayê Cizîrî jî tê me ev sûdayê ev ye xwe mirov di helbestê dinivîsîne. Belê hêviya serkeftinê ji te re be û saet xweş. Saet xweş spas ji we re û ji yezgeha we re jî. Dem baş. Dem xweş. Dikare xwe bi guhdarê hêviyê fêhm re bide naskirin? Navê min Namanê Hecî Yûnis e. Ez di warê helbestê navê min Bahozê Gunreş e. Ez helbestê dinivîsînim û ez wek dibê destpêka wê min Cezîrî min di warê Cezîrî de gelekî kar kirî. Cezîrî wek dibê ew bengeha helbesta me yê klasîk bû. Helbestvanê me yê klasîk giş şagirtê wî ne, Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Mela Ehmedê Palo, Mela Ehmedê Namî, heya binha Salih Heydo, evê ku klasîk dinivîsînin, dikare bêje ev giş şagirtê dibistana Cezîrî ne. Ev bandora Cezîrî ku li min bû, min xwest ku ez jî Cezîrî bihêrim, ez dibînim çiqas bala xwe didê min ku îro xortê me yî, Ê wek dibê nuhatî bi berê xwe Cezîrî guhertinê. Yanî ê min min bala xwe dayê ji ber wilo tîpê erebî ne û bi tedî hatî nivîsandin û bi kurdî yê ê wek dibê wilo jê tirsin. Bes wexta mirov bê û Cezîrî mirov kare wergerîne yanî latînî jî tîpên latînî û mirov tê wexta bixwîne merê ziman jî digelkî jî hatî bibe. Û merê ji helbesta klasîk jî gelkî hez bike, merê di warê helbestê de gelkî bi pêş keve. Belê mamoste gelo te çawa mijûl bû ku te ev xula perwerdeye ya helbesta helbestê Melayê Cizîrî got li vê derê li navenda Amûdê ya çalakiyên ciwana li dar xîne? Wek berî niha min got min dî yanî çiqasî li gor nerîna min min nerî kêm ku Cezîrî dixwînin kêm guhayê wan ji Cezîrî heye ez ê ku yekemîn li Amûdê ez Her sal bîranîna wî ez radibim. Min wexta min bala xwe dayê got ku Cezîrî kes Cezîrî naxwîne. Min got yanî a giring ku em şagirtina ji xwe re bibînin û ev şagirtana wê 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 rûvayê roja yekemîn bû hezkirina Cezîrî min hişt got têkeve dilê wan bi îlqaa xwe bi bi gor got ku ez fêrî Cezîrî bûbûm. Gelkî kêfxweş bûn û wê berdewam bibin. Ew wek dibê înyê sê roja me ji wan wek dibê me ji şagirtê xwe re gotin û em hêvîdar in ku şagirtê me roj bi roj pir bibin û fêrî helbesta Cezîrî, Cezîrî yanî dibîne a yanî rastî zanîngehek jê aciz e. Cezîrî felsefak wî gelkî yanî mezin heye û Cezîrî tê wexta ku yek bixwîne wê gelkî mijûl bibe di zimanê kurdî de, di warê felsefî de, di warê gelek tişta de wê gelekî wê wek divê zanebûna wî fire bibe. Belê mamoste weke ku min dît bestê ya Melayê Cizîrî bi çar zimanan bi kar anîne. Her wiha tîpên cuda ne, tîpên wekî. dibêje di zimanê erê forma wan forma zimanê erebî ye lê dema ku tu ser zimanê xwe bi kar tîne bi rengekî nû bi dengên nû derdikevin merore. Gelo te çawa te çawa şagirtê xwe fêrî vê yekê bike? Di pêşî de tê wan bielimî, tê wan fêrî tîpa bike yan jî destpêkê de tê berê xwe bide helbestê û tê helbestê ji wan re bêje? Na, yanî ew ew a giring wek dibêjî em destpêka wê divê em wan bihêlin me ji ber ku Cezîrî pirrê wê yanî pirrê wê cana hinek dibêjin dibê ho pirrê wê ya gotinê erebî tê de na kêm di gotinê erebî tê de niha tu bînî xanê xanê pirrê gotinê erebî tê de ne. Cezîrî gotinê erebî kêm in bes çi heyî li vê de Cezîrî? Cezîrî yek ji pesnê xwe û xurtbûna wî nîvê malikê helbestê bi kurdî dibêje bi nêvî bi erebî xwe vedigerîne ka helbestvan û li cihên din jî nîvê helbestê bi kurdî dibêje bi farisî xwe vedigerîne. Ev yek ji xurtbûna Cezîrî ye. Kesî nigê xwe li nigê wî nexistî. Ji em Cezîrî gelek gotinên farisî di helbestê wî de hene ji wê çaxê wek dibê zanebûn, sînor tune bû, seqafetek misilmantî bû, farisî wê çaxê farisî wê çaxê di warê wejehê û edeb de gelekî xurt bûn û di seqafeta ew wî bi çar zimana zanîbûn. Kurdî, Tirkî, Farisî, Erebî. Îca tu bikinê ki seqafet tevlihev bûbû, wî jî helbesta xwe ji xurtbûna ne ku ji qelsbûna helbesta wî ya ji qelsbûna wî, ji xurtbûna Cezîrî ku helbest ev zimanana hinek ji gotinê van her çar zimana xistinê. Belê mamoste me nas kir got te gelek helbest ji helbestê Melayê Cizîrî te ezber kirine. Dikare ji me re ew bêje perçakê kurt bêje. Ez ê ez ê a narê firqetê bêjim. Belê ser Gelkî xurt û gelkî xweş e. Bi narê firqetê suxtim ji ferqê serheta pê da xedenga xefletê nuhtim ji berqa lamea tê da Xedenga xefletê re'da dilê ew xefletê lê da dibêjim wer cebel bid ew bi kerbet wê di gavê da heçê firqet nedî hicran nebê min dax û keylêna ji ber derbê di hicranê firaqa ruh û can kê da ji her bê dax û bê derdî me pirsin mehneta eşqê çi zanin bê xeber jana dilê dax û keser tê da. Belê spas saet xweş mamoste saeta te xweş.